Dixwazim di kivanê da rawestim, ev e şeş roj e, aya rast e ku Tirkiye bi jivanê 28 î Mijdarê operasyona xwe ya bejahî li dijî Rojavayê Kurdistanê bide destpêkirin. Li bîra min e dawiya meha neh ya ev sal Recep Tayyip Erdogan di gotareke xwe de gotibû, Hîç tiştek bi şer bi dest nahê, her tiştê ku bi dest dikeve ez di wê baweriyê de me di nava aştiyê de bi dest dikeve. Di şer de kes serkeftî nîne. Lê paşî wê du meh derbas bûn û dest bi operasyona esmanî ya li dijî Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Dikarin bêjin piştî sala 2016 ev operasyona çaremîn e. Artêşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê û navçeyê Rêveberiya Xweser encam dide. Girê Spî, Serêkaniyê û Efrînê standin. Niha jî çavlê ye, berê xwe daye Kobanê û çend roj berê jî Erdogan gotî, bi timî Kobanê armanca me ye, çavê me lê ye, em wê jî nahêlin. Ewa me kirî, me kir, lê ya pêwîst jî em ê bikin. Lema dixwazim di kevanê de rawestim, aya heta çendê li jêr givaşên Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê Tirkiye dê vê rêskê bike, vê operasyonê encam bide. Her çiqas Rûsye jî ji hêla welatên Rojava Amerîkayê ve li jêr zext û fişar û sepandina sizayên cûr be cûrên wan betîn, helwîsteke cidî derheqê vê mijarê nîşan nedaye ku Tirkiye bide te rawestandin. Tenê dibêjin em nîgeran in. Ji hêleke din dibêjin zêde haya me ji encamdana vê operasyonê tinebûye. Ji hêjayê Nizar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekêtiya Kurdistan Sûriya ji bajarê Viyanayê dipirsim. Hêjayê Nizar gelek bi xêr hatî ser çava. Tu jî çaverê dikey yan texmîn dikem texmîn dikey Tirkiye vê operasyona esmanî derbasî zemînî biketin bi taybetî li ser Kobanê? Dem baş. Ji xwe em di rewşeke zehmet re derbas dibin. Di vî dema hinê de ku em dibînin bi rastî êrîş ser sînorê welatê Sûriye ku berdewam in ji ji demekê de ku em dibînin weke êrîşekê û gefna heye mesela operasyoneke bejayî jî li deverê bi rê ve herê. Yanî tişta kêşeya ku em karin bêne ziman ew e yanî Tirkiyeyê yanî menaxatine siyasî peyda kirine ku her kes li aliyê xwe vedaye. Em bêjin çi opozisyona xwe bê, em bêjin çi raya giştî bê ya navdewletî bê, piştî ew operasyona ya ku li Stenbolê bi rê ve çûyî. Fe di vir de yanî bi rastî jî weke tirsekê çêbû li deverê ku em bêjin ew armanca Tirk ya ku berî niha jî dabû pêşiya xwe dewerdora Kobanê yanî ew em bêjin rewşine baş li wad re rewşine ne baş li wad re peyda bibin. Fe di vir de metirsî di wê zawiyê de heye, di vî alî de heye. Tenê tiştê ku çêbûn berî niha bi rastî wekû xwendinekê jê re, yanî tiştê ku rojê çûyî li ser erdê çêbûn, gefên ezmanî berê çêbûn, tenê jî bi rengekî ji wa hevpeymaniyên em sala 2019 û bîsta jî heşta û 19 jî derbas bûn. Tenê ew êrîş ne tenê di wê zona em bêjin 32 kîlometre Lê belê sînor jî derbas bû weh heta sînorê 70 kîlometre. Yanî ev jî em bêjin wekû wekû mueşirekî tê yanî metirsîkê li ser deverê çê tê ku taybet jî em bêjin ew hêzê navdewletî yê ku ji deverê de ne em bêjin erêniya wa îro standiye. Yanî îro barê Rûsî gelekî zelal em bêne ziman îro ezman deverê Rûs kontrol dike û tê dihêle em bêjin melaferê Hêja Nizar carna dengê te qut dibe. Hin peyvê te ne zelal in ama nizanim çi kêşe heye mayke çi mesele ye dikarî wê kêşeyê hel bike heta pirsa xwe ji te bike. Yanî tu bawerî ku hevpeymaniya navdewletiya dijî DAIŞ'ê ku li kêleka Hesedê Heta niha jî operasyonên xwe li dijî DAIŞ'ê didomînin. Lê piştî destpêkirina vê operasyona artêşa Tirkiyê li ser Rojava, ev operasyonên henê, ev rûbirûbûna henê, berxwedana henê li dijî DAIŞ'ê hatiye rawestandin li Rojava. Di bawertiyê heta dawiya dawiyê ew ha rawestin û rê biden sînaryoya Efrînê li Kobanê jî dubare bibîtin li ser destê artêşa Tirkiyê. Ji xwe niha ew mijar me tanî ziman. Bo mesela em em bêjin ew hêzê navdewletî îro yê deverê kontrol dikin, ew em bêjin îro nema nema heta hedekî dûr li dijî wê disekinin. Yanî herîmê xwe yê ku tîne ziman bêjin Rûsa ezman kiriye. Û îro Amerîkî jî em dibêjin fişarekê li wa hêzên ku îro deverê kontrol dikin, fişarekê li wa dikin ji ber îro alîkariyê bi nêrînê Amerîkî re nakin li seranserê deverê. Ji ber îro bi rastî metirsîke rasteqîne li deverê heye. Yanî ya dî îro em bêne ziman îro dever bi rastî jî dever herift ya em bêjin binya wê platforma wê ye tiştekî ne hemlê ne em bêjin êrîş ne wilo li ser deverê werine kirin tevlî ku coğrafiya Kurdistana Sûrî îro bi zêdeyî carek te jî anîn ziman îro çar care êrîş hatine kirin îro ev êrîşa hinê jî werine kirin em bêjin bêhtir ew coğrafiya hinê ji hevdu bikeve ew jî bin bin platforma siyaseta baweriya min de siyaseta xelab Siyaset ne şaş yê ku em bêjin ewlewî ku nikarî ku li deverê peyda bike. Şiroveyekê din jî heye hêjayê Nizar dibêje, Mesela di nava şeş rojan de Tirkiye xalên herî stratejîk yên aborî ku bi rêya pişta aboriyê ne heta ku Rojava xwe li ser pêyan bigirîtin hatine bombebarankirin û jinavbirin û tunekirin ji aliyê artêşa Tirkiyê ve. Dibe ku eve jî hebe ku Tirkiye tenê dixwaze aboriyê, hemû serçawe çavkaniyên aboriyê li Rojava di destê Rêveberiya Xweser têk bibe, tune bike, heta ku wan bi vê mijarê meşgul bike, pişt re operasyoneke zemînî bide destpêkirin. Di navberê de ku Enqere behsa asayîkirina peywendiyan digel Şamê dike. Heta niha jî Şam derheqê vê operasyonê çi reaksiyoneke wiha nîşê nedaye. Bi reya te dê helwîsta wan yan jî reaksiyona wan çi bît? Belê ji xwe ev em bêjin û em bêne ziman jî îro ev ne cara ewil ye em bêjin di aliyê rejîma Sûrî de Rejîma Sûrî ku îro ji berê de jî bi rastî xwe nedaye ber tiştekî. Ji ber zanî îro em bêjin hêzên Qeseda îro di herîn zeîftirîn hala xwe de ne. Fe ji ber wilo jî ew jî dixwaze têkiliya pê re bike di aliyê wextê di zeîfbûnê de bin. Ya dî em bêjin rejîma Sûrî nerîna wê zelal e di vî alî de. Tim jî têne ziman şurûtna wê hene ku wa şurûta tenê têkiliyê karê bi Esed re bike û bêjin alîkariyê pê re bike di hêlê ev êrîşî hinê newne rûdan. Ya dî em bêne ziman hinekî fişareke dî jî di aliyê dî de tê ku tê gotin nêzîk ew hevpeymaniya em bêjin ya ya tebadula em bêjin neftê û tiştê ku li deverê di navbera Qesedê û di navbera rejîma Sûrî de ew hevpeymanî jî xilas dibe. Divê wê hevpeymaniyê jî nû bikin. Ev jî dikeve warê fişarekê de ku li Qesed tê kirin em bêjin tiştê ku rejîma Sûrî jî dixwaze divê bibe serî heta ji nû ve em bêjin têkilîna pê re vekê û wê ser xwe hesêb bike û karibe va êrîşê halo bisekinîne. Ji aliyê dî de di baweriya min de ji Tirkiyê re û ji rejîma Sûrî re ew her du jî wekû du dewlet baş zanin di warê siyasî de ku îro têkiliyê di navbera dewleta de bêhtir esayî ne û bêhtir rê vekirî ne ku têkiliya wekû dewlet û dewlet bi hev dû re bikin. Yanî di vir de jî ev jî xaleke zeîfbûnê ji qesê re ku nikarî Baş e. Wê çaxê eger bi kurtasî li dawiyê vê jî bê jî ew mercên ku rijêma Esed ji bo Hesedê diyar kirine eger pabendî wan şert û mercan bibîtin wê çaxê dê bikarbîtin rê li vê operasyona zemînî yan jî rawestandina operasyona esmanî ya artêşa Tirkiyê bigirît. Belê ku Qesed li ber we li ber we şurûta pêk were di baweriya min de ev êrîş timametî jî wê werine sekinandin. Ji ber îdî weke şer'iyeteke navdewletî heye, dewleta Sûrî wextê bangê were ser sînorê xwe bisekinê û ala xwe hildê hingî rewş dikeve rewşeke dî de û hingî Tirkî jî em bêjin hincetê wê mehane ne wê jî wê nemênin ku îro em bêjin hêzên pkk û xêrî wê jî li ser sînor nemênin. Fedwir di hingî di baweriya min de ev êrîş wê wê bisekine. Tamam. Hêjaya Nizar Musa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekêtiya Kurdistan Sûriya ji Vienna gelek spas.